Berzan, eger dengê min tête ez ê pirsa xwe bikim, rojnamevan Golan Liyalî çawa hat girtin û ji ber çi? Belê lava, duh demjimêr heftê êvarî de grûpek ji endamê asayîşê ya Rimêlan ve derbasî firoşgeha ya bavê Gulan Liyanî bûn. Gulan Liyanî bi îtîbar dev ji karê xwe yê ragihandinê rawestandiye gorî ku biryara ya ku rêveberiya demkî ya ku derxistî bi qedexekirina Orient News û Rûdawê herdûka di pêncê meha heşta 2015 de. Helbet Gulal wekû karî wî nake wekû di firoşgehê de yanî bi erebî em dibêjin de elbîsê ricaliyê yanî cil û bergên yê mêra ku difiroşê di wê derê de îde karê xwe dike. Doh demjimêr heftê êvarî de hatin ew birine esayîşê. Dema ku bavê Gulal Liyanî xwest ku lê vegerê li wê esayîşê jê pirsê sedema girtina wî nake jê çi ye mixabin ti bersiv nedanê dewta vê kêlîkê jî bi rastî jî wekû ku îro jî me serdana wê asayîşê kir me xwest ku em zanibin ku sedema girtina Liyan ji Gulal jê çi ye bi rastî jî ji me re diyar nekirin. Belê Berzan niha li ku derê ye Gulan û rewşa wî çawa ye? Hêzek dî ye ewlehî kirin navê wê nake hêza ewlehiya ya giştî ye ya ku girêdayî bi rêveberiyê ve ye. Belê Berzan niha li ku derê ye Gulal û rewşa wî çawa ye? Heger ti zanyarî li cem te hebin. Belê lava. Helbet îro dema ku me serdana wa kir me Gulal bi xwe nedît lê ew kesin yê ku berpirs li wê derê di asayîşê de yan ku di hêza ewlehî de li wê derê bi rastî ji me re dane xuyakirin ku rewşa wî nakê baş e, dera ku tê de germ e yanî ke ino li wê derê rûniştiye di findeqekê de ye bes tevlî wêna jî em dibêjin hîsarkirine yan dûrpêçkirine jiyana kesekî rojnamevan bi rastî jî nayê çi wateyê de nakevê çi meqayîsê yê rojnamevaniyê de yan yê cîhanî tev de dijî. Ji ber ku wekû em dizanin Gulal Liyanî ji 2013ê ve ta ku îro roj karê xwe yê ragihandinê dikir, Gulal Liyanî yek ji wan xortê ku herî bilez bû, çalak bû ku derbasî xwepêşandana bû dijî rejim û desthilata Sûrî ji destpêka şoreşa Sûrî ve ta îro roj Gulal Liyanî yek rojê xwe nedît bi ser yek aliyekî ve yan beşekî ve. Gulal Liyanî kesek serbixwe ye ne girêdaye bi ti partiya ve jî. Helbet belkî miyûlî wî yê fikrî hebin lê Gulal Liyanî kesek serbixwe ye ne girêdayî ti partiya ye jî û Gulal Liyanî ez dikarim ez bijime te ji dema ji meha heşta ve pêncê meha heşta 2015 ve wî jî wan jî û nûçegihanê Rûdawê bi tevayî jî dikarê bêje karê xwe rawestandin ji encama biryara ya ku rêveberiya demkî derxistî. Lê zanyariyên ku destê me de sebaretî pirsa te duê lava zanyariyên destê me de ku Gulan ta vê kêlîkê jî hê li Rimêlane ya lîkolîn ta vê kêlîkê pê re nebûye jî mixabin yanî ez dikarim tenê ez bêjim di vê rewşa hestiyar û nazik de ya ku Sûriya tevda tê de dijî û Kurdistana Sûrî jî ya ku em tê de dijîn ku bûye armanc ji gelek hêzin navnetewî re gelek kesin çekdar ve yê biyanî ve mixabin me dixwest ku dengê rastiyê, dengê azadiyê ku em karibin em bigihêne temaşevanên Kurd yan yê ku ji derveyî welêt neyê Kurd yê biyanî bi tevayiya xwe jî bi rastî jî mixabin xuya ye ku gelekî jî dûrpêçkirin li dora kesên ragihîner tê kirin, li pêşiya çalakvana tê kirin û cihê mixabiniyê ye. Belê lava. Berzan ji ber çi rê nedan ku birayê xwe bibînin dema ku çûn li seredanê bikin? Belê gorî yasayê wa ye yanî diyar e ku dema ku lêkolîn pê re newê kirin piştî 24 saete tu nikarê endamê ku tê girtin yan kesê ku tê girtin ku dikarê herî wînakê bibînê ta ku birayê wî jî bê yanî mixabin. Lê em teminandin bi înu ku cil û bergna jê re bênin me cil û bergin jê re birin alav nedî jê re pêwîst bûn bi rastî me gihandinê de zêdetirî wilo me nikarîbû em wînakê bibînin. Berzan yanî bibin mehkeme yan na? Li Rimêlanê ye hê lîkolîn pê re nebûye mixabin û em wekû malbat yanî wekû kesên ku em di ragihandinê de kar dikin wekû Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistanî Sûriya bi rastî jî em bi rengekî. Hovane em lê dimeyzênin dema ku ew hovane van kesê dî van kiryara pêk tênin, em hêvî dikin ji her du encûmena ku dikaribin derfetê bidine me van kesê ku em di mîdyayê de kar dikin, ji ber yek rojê me xwe nedîtiye li ser alîkekî, helbet em dibînin her du wek û hev in, çi bûyer dema ku dê qewimê em dixwazin wê rûdanê em bigihênine temaşevana bê layenî bi rastî jî yanî boy vê jî. Em wekû mîdyakar em bang dikin li TEV-DEM'ê, li ENKS'ê ku ti rêbenda pêşiya me nedeynin, em dikaribin çi tiştê ku îro li. Belê Berzan Hisên, nûçegihanê ARK'ê gelekê spas ji bo zanyariyên te.